Gelek kes li Rojavayê Kurdistanê dibêjin leşkeriya neçarî yek ji sedemên koçberbûna ciwanan e ji bo derveyî welat. Lê Rêveberiya Xweser tiştekî din dibêje. Rêveberî dibêje erkê xweparastinê ji bo parastina navçeyê ye ji êrişên ku diçine ser wê herêmê. Îro xuleke şervanên leşkeriya neçarî yan jî erkê xweparastinê li bajarê Reqayê bi dawî hat. Di derçûna wê xulê de Hevseroka Ofîsa Berevaniyê Beyan El Elî got, Ew naxwazin êrişî tu kesî bikin, ew tenê dixwazin destkeftên xwe û navçeyê biparêzin. Berpirsa Rêveberiya Xweser dibêje, di wê xulê de şervan ji hemû pêkhateyên navçeyê hene, armanca wan jî ne êriş e lê tenê parastin e. Wekî erkên xweparastinê erkekî exlaqî ye, însanî ye. Em bang dikin ku her kes beşdarî vî wacibî bibe ji ber ku wacibekî însanî ye. Hedefa me tenê parastin e, ne ku êrîşî tu kesî em bikin, tenê parastina axa xwe û destkeftiyê ku hatine bidestxistin. Em nehêlin careke din dijmin li ser wa destkeftiya. Tu carî bêne jiyankirin û herî dawiyê jê em dibêjin pêwîst e her malbatekî me, her endamekî me ku tevlî vê erka xwe parastinê be, bi wacibê xwe yê însanî re be, ji ber ku firseteke di destê me de wekî gelê herêmê tu carî nayê dubarekirin ku em vê firsetê pê bixebitin û kar û xebatê xwe bidin meşandin. Ev demek e Rûsya û Amerîka hevdu tawanbar dikin. Meselen Amerîka dibêje Rûsya rê nade ku dronên min bifirin û êrişî bingehên yan jî bargehên DAIŞ'ê bikin. Rûsya dibêje Amerîka dema ku em bi meselen em û Sûriyê bi bi geştên ezmanî radibin Amerîka rê li ber me digire yanî her du li Sûriyê hev bi wê yekê tawanbar dikin. Wezareta Berevaniya Rûsya dibêje dronên hevpeymaniya navdewletî doh roja yekşemê 12 caran binpêkarî kirine. Amerîka di heman rojê de gotibû ku wan fermandarê DAIŞ'ê Usama El Muhacir kuştine. Navenda Lihevanînê ya Rûsya li Sûriyê li Hemêmîm di daxuyaniyekê de got ku Ji wan 12 binpêkirinan heşt li devereke ji firînê re girtî bûn ku hêzên Rûsya û Sûriyê tê de rahênanan dikin. Amerîka got ew drona ku fermandarê DAIŞ'ê kuştiye rastî astengiyên balafirên Rûsî hatibû. Rûsya jî dibêje ku di roja şemiya borî de du balafirên F-16 yên şer ku balafirên hevpeymanan yê Amerîka ne, çar caran li herêma Tenefê binpêkarî kirine.